Di nava salên borî de bi taybet ji roja dagirkirina Efrînê û heta roja îro me gelekî behsa çîrokên mirovan kirin. Bi taybet yên ku ketin zindanan, yên ku îşkence li wan hatine kirin. Lê me kêm caran dîtiye ku kesek ji zindanê derkeve û êdî ji ragihandinê re her tiştî eşkere bike. Welatiyekî Kurd li Efrîna dagirkirî ji Ronahî TV re behsa girtin û îşkenceya ku çeteyan lê kiriye dike û dibêje him ew him lawî wî him hevjîna wî ji aliyê îstixbaratên dewleta Tirk ve hatine girtin, îşkenceyeke pir giran li wan hatiye kirin. Çend cara li dû hev ew ketiye zindanê de, her carê fidyê dide ji zindanê derdikeve, her carê fidyê dide ji zindanê derdikeve lê di her carê de jî tê îşkencekirin. Helbet niha em gotinên wî tînin ser ekranê. Navê vî welatiyê Ednan Şêx Ehmed e, çîroka xwe ta bi derzî ve dike. Çawa hatiye girtin, di zindanê de çi anîne serî wî û malbata wî û çawa ji hêla komên çete û îstixbaratê dewleta Tirk ve tê îşkencekirin. 18 3 أنا شفت بعيني الفصائل شلون دخلت على عفرين كل الفصائل. Roja hîjdê meha Adarê min bi çavê xwe dît ku çekdar çawa dikevin Efrînê. Saet pêncê sibehê em li ser dengê guleyan ji xew şiyar bûn. Zarok tirsiyan, min ji wan re got netirsin, tişt tune ye. Saetek, du saet derbas bû, çekdaran çi kesê Kurd ku diçû û dihat ew digirtin heta kesê sivîl. Diziya ku dikirin kesek qebûl nake, hemû tiştên mal û dikanan dibirin. Dema em gihiştin destpêka gund, benda kontrolê ya artêşa Tirkiyê û Cêş El Hur nedihiştin em derbas bibin. Gotin ku gund hemû mayîn in. Şifne we'îz el-dê'a 22 bêt bil-erd. Me li gund dît ku 22 mal hatin rûxandin. Gundê me bi taybet şer lê çênebû. Lê ev mal çawa di navbera 24, 25 rojan de hatin rûxandin. Ba'd heşt eyam bi sicn nahît Şerran, îstixbarat el-Tirkiyê exditnî ala killis erba se'at. Piştî deh rojan di girtîgeha Şerranê de îstixbaratê Tirk min çar saetan birin Kilis. Me fedye 600 dolar da, min berdan û ez hatim malê. Piştî meh û nîveke din dest bi pêngaveke din kirin. Min birin çarxêreya Kawa. Di binê avahiyê de girtîgeheke girêdayî Cebhel Şamiye çêkiribûn. Destpêka ez birim, cilê min ji min kirin û min çar caran dixistin hundirê avê û derdixistin. Ji min re digotin tu pkk yî. Defana 800 dolar keman hinîk. Ba'd isbu'a bidabt, sitt eyam bidabt. Min li wir jî 800 dolar da. Piştî hefteyekê ez du meh û nîvan nikarîbûm bimeşiyama. Digotin tu hevserokê komînê yî, tu terorîst î. Di 2019 de dîsa îstixbaratê Tirkî dema ez ji Efrînê vedigeriyam careke din min girtin. Ji min re gotin pênc xulekan û em ê te berdin. Min birin Me'sera li Sicoyê û 13 rojan bi tena xwe girtî mam. Tlet eşhur tis'în yom bi şurta el-eskeriyê. 45 dûlab. Sê mehan ez di polîsa leşkerî de mam, 45 caran min xistin dûlabê de. Ez, kurê min, zavayê min û piştî du sê rojan hevjîna min jî anîn. Dibêjin çekdar li jinan naxînin. Ew derewa dikin.